Nahum Beşeyek Emin Barê Neynovê kitêba xewn û xeyalan Nahumê el-Koşî Xudan xwedayek çavnebar û tolhildanê radkê ye. Xudan tolê hildide û bi xezebê ve tijî ye. Xudan ji neyarê xwe tolê hildide û li dijî neyarên xwe hirsa wî domdar e. Xudan dereng dikeribe û di quwetê de mezin e û yê bi sûc tu carî bê sûc dernaxîne. Rêya Xudan di bahûz û bagerê de yî û ewr toza lingên wî ne. Bi behrê ve dipeke û wê ziwa dike. û avên hemû çeman ziwa dike. Başan û Karmel diçilmisin. Çîçeka Lubnanê jî diçilmise. Ji wî çiya dilerzin û gir dihulin û li ber wî rûyê erdê û dunya û hemûyên ku tê de rûdinin ji cihê xwe ve behejin. Ma kî dikare li ber xezeba wî bisekine û kî dikare li ber hêrsa xezeba wî bisekine? Hêrsa wî mîna gir dirje û bi destê wî zinar diperçiqin. Xudan qence, di roja tengasiyê de birce û bi zilamên ku pê distirînin dizane. Lêbelê dê cihê wî bi lehiya rabûyê bi tûmî xopan bike û dê neyarên xwe bajon tariyê. Ma hûn li dijî Xudan pêşniyara çi dikin? Dê ew ê bi tûmî biqedîne. Dê cara duhemîn tengasî ra neperîn. Ji ber çawa ku mîna keleman ve bi hev re girêdayî bin û wekî ku bi araqan serxweş bin, mîna kayê ziwa bi tûmî şewitîn. Zilamê ku li dijî Xudan ramanê xerabiyê dike, şîretkarê bi kêr nayê ji te derket. Xudan wisa dibêje. Dê ew di quwetê de tam û di hejmarê de zêde bibin jî, dê dîsa bêne jêkirin. Dê ew ê jî derbas be û here. Ger te nizm kiribim jî, ez ê carekî din te nizm nekim. û niha ez ê ser te nîrê wê bişkînim û ez ê qeydên te bişkînim. û êdî bona ku bila ji navê te nîjad nebe, Xudan bona te emir da. Ez ê ji mala îlayên te putê qewartî û putê rijan dîjêkim û bavêjim. Ez ê gora te çê bikim. Ji ber ku tu sernewqî. Avay, lingên yê ku mizgîniyê tîne û xweşiyê de bihîstin li ser çiyayan e. Ya Cuhuda, bi cejnên xwe pîroz bike, qewlên xwe bide. Ji ber ku dê carekî din, ji hundirê te zilamê bêkêr derbas nebe. Ew bi tûmî hatiye jêkirin û avêtin. Beşa dûhemîn Yê ku dişkîne û diperçiqîne derke temberî te, bircê biparêze. Li benda rêbe, pişta xwe xurt bike, quweta xwe zaf bizexmîne. Ji ber ku Xudan tiştê ku Aqûb pesnawê da, mîna tiştê ku İsraîl pesnawê da tîne rewşa wê berê. Ji ber ku dizan wan şelandin û dalîtên wanî mêwê xera kirin. Mertela egîdan hate gewezkirin, egîdên dijwar soran li xwe kirin. Di roja wî amadekariyê de erebeyên wî yên cengê bi şewla polayê dibiriqin û rim kil dibin. Erebeyên cengê mîna dînan di kuçan de baz didin. Di qadan de bi vir ûr ve di êrişê de ne. Xuyabûna wan mîna pêtalê, mîna birûskan di teqizînê de ne. Zilamên xwe yî mezin di bîra xwe de tînin. Ew di meşa xwe de tilpekî dibin. Bi dîwarê wê ve ditexizin û meterî stêt amade kirin. Deriyên çeman hatin vekirin û qesir hulya û têk çû. Yê ku dê bibe bû û wî tazî kirin û birin û cariyên wî dilêxistina sînga xwe de dinalin, wekî dengê kevokan. û ji rojên berê ve neynova mîna birka avan bû. Lêbelê ew direvê de ne. Bi gotina bisekinin bang dikin. Lêbelê kesî ku wece xwe bizîvirîne nîne. Zîvê talan bikin, zêr talan bikin. Ji ber ku dawî ji malên kom bi komê û ji dewlemendiya her tewrî pertalên bi qîmet re nîne. Valayî, tenayî, wêraneyî. û dil duhile û çong li hev dikevin û di hemû piştan de êş hene û wecê giştikan çilmisîne. Qula şêran û cihê ku şêrên cîwan nêçîra xwe lê dixwin mal ku derê ne? Li wê derê ku şêr û meya wî û çêlika şêr lê digeriyan û kesî ku wan bitirsîne tune bûn. Şêr qasî ku têra çêlikên xwe dikir diperçiqand û bona şêra xwe yî mê dixiniqand û şikeftên xwe bi nêçîrê û qulên xwe bi qurbanan ve dadigirtin. Avay, ez li dijî te me, gotina xudanê artêşan. û ez ê erebeyên wî yên cengê döndurê duh de bişewtînim û dê şûr şêrên te yî ciwan bixwin û biqedînin û ez ê nêçîra te ji rûyê erdê vejêkim û bavêjim û êdî dengê şandiyên te dê neyên bihîstin. Beşa sewemîn Wey li serê bajarê bixwîn, giş bi dere û şêlandinê ve tijî, talankarî ji holê ranabe. Dawiya dengê qamçî û dengê teqûreqa tekeran û hespên baz didin û erebeyên cengê yên ku diteqizin, siwarên ku hol dibin û şûrê ku lê didin û rima ku dibiriqe û henga yên ku hatine lêxistin û komela mezin ya miriyan û dawiya laşan nîne. Gava birê de diçin, ling bi laşan ve leqitîn. Ji ber zêdeyiya fahşetiyên fahişa dilnîwas, Xwedê sehran e, bi fahşetiyên xwe neteweyan û bi sehrên xwe ve eşîran difroşe. Avay, ez li dijî te me,
gotna xudane artêşan. Wezê dawên te rakim wecê te, wezê tezîbûnên te nîşanî neteweyan û şerma te nîşanî welatan bidim. Wezê pîstiyan bavêjim ser te, wezê te risway bikim, wezê te pêşkeşî temaşeyê bikim. Û dê wisa bibe ku hemûyên ku te dinêrin, dêj te birevin û dê bibêjin, neynova wêran bû, ma bona wê dê kîl xwe bixe. Ma ez ji ku bona te li xemrevînkiran bigerim? Ma tu ji no amon hîn jî qençtirî. Ew bajarê ku di nava çeman de bû, li dora wê av hebûn, birca wê di behrê de bû û dîwarê wê ji behrê bû. Welatê Hebeşê û Misrê quweta wê bûn û bêdawî bû. Put û lûbiyan alîkarên wê bûn. Çawa ku wisa bû, dîsa jî hata ajotin û çû surguniyê. Çêlikên wê jî li serê hemû kuçeyan bi erdê ve hatin lêxistin û bona zilamên wê bi giramî pişkê avêtin û hemû mezinên wê li zincîran ve hatin lêxistin. Tu yê jî serxweş bibe, tu yê xwe veşêre. Li ber neyar, tu yê jî li bircekî stariyê ve bigere. Hemû birjên te tevî nûberên xwe pêşîn mîna darên hejîrê ne. Dema bên weşandin dê bikevin deveyê ku dixwe. Avay, döndürê te de neteweya te bûn pîrek. Deriyên welatê te ji neyarên te re fireh vebûn û agir çilmêreyên deriyên te xwarin û qedandin. Bona dema dor û ber lê girtinê ji xwe re avê bikişîne. Bircên xwe bizexmîne. Bikeve heriyê û kîlê bicû. Qalbê xistê amade bike. Dê agir li wir te bixwe û biqedîne. Dê şûr te jê bike û bavêje. Dê mîna yêlekê te bixwe. Mîna yêlekê zêde bibe, mîna kulî zêde bibe. Te bazirganên xwe ji stêrkên ezmanan zêdetir pir kirin. Yêlek belav dibe, dawiyê direve û diçe. Mîrên te mîna kulliyan û serokên te mîna refê kulliyanin. Ew refê ku di hênikiya rojê de li ser dîwaran da dikevin. Dema roj li tê direve û cihên wan nayê zanîn li ku derê ne. Ya Kralê Aşûrê, şivanên te ra dikevin, maqulên te xwetev nadin. Li ser çiyayan netewa te belav bûn û kesî ku bide hev nîne. Ji şikestina te re derman nîne. Birîna te ya mirinê ye. Hemûyên ku agahiyên te bihîstine, bona te çepkan lê dixin. Ji ber xerabiya te ya ku dawiya wê nehate birîn, ma ser kîrê derbas nebû ku.